Bi xwas baz didin. Nişteciyên taxa Teyîn ku ji ber şerê Dîfaa El Wetenî bi dehan malbat ji wê taxê direvin navçeyên Rêveberiya Xweser. Ji doh ve şerekî giran di navbera Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û Grûpa Berevaniya Niştimanî ya Hikûmeta Sûriyê berdewam dike. Di encama êrîşa wan ya şeva derbasbûyî de endamekî asayîşê şehîd ket. Xirab bûye, topek îro li mala me ket. Xwedê me biparêze. Ev du roj xerab bûye. Dîfaa li wetenî û rêveberî ne. Du zarokên min hene. Zilamê min li malê maye da ku neyê dizîn. Heya niha Berevaniya Niştimanî sedema êrîşa xwe ya şeva derbasbûyî eşkere nekiriye. Lê di beramber de hejmareke zêde ji asayîşa Rojavayê Kurdistanê li derdora taxa Tey belav bûye. Ew taxa ku di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye. Ev cade bûye hêleke sînorî, bûye hêleke cudaker di navbera navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser û navçeyên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de. Şer û pevçûn di navbera her du aliyan bi tundî berdewam dike. Bê ku nexşeya serbazî li ser rûyê erdê bê guhertin, aloziya di navbera her du aliyan de bi dawî nehatiye. Beşek ji Kurdan hişyariyê derbarê rûdana şereke erebî-kurdî didin. Rûs tedexulê dikin ji bo ge berfireh nebe û bigin rêkeftinek ya bigin yanî tefahumekê ge ev yanî şerê hanê rawest. Di roja îro de anaka ca wê bêhtir sedemên hene ge ev şeraya bêhtir firehtir bibin nemaze ge anaka esa ji derbas jî taxa Tey bû yanî belkî yanî hin bi hin yanî bê taxa tey bi xwe jî bê kontrolkirin ji aliyê esayişa ve û têkeve bin kontrola rêveberiya xweser de. Ev ya jî yanî em yanî metirsîneke heye ge bibe tiştekî yanî bibe babeteke hestiyar ge li ser yanî li ser wê tayên netewî bê lîskeke çêbibe di navbera Kurd û Ereba de. Ev şeş car in şerê çekdarî di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê ku hebûna wê heya niha li bajarê Qamişlo heye rû dide. Her çende çend rojan dirêj dike lê hejmarek ji qurbanî û ziyanan bi dû xwe ve dihêle. Bê ku ti guhertinek di nexşeya serbazî de çêbibe, şer û pevçûn di navbera Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û grûpa çekdarî ya Dîfaa El Wetenî li taxa Haritey li bajarê Qamişlo bi tundî berdewam dike. Sînaryo jî ev in, yan Rûsya navcîtiyê bike û şer bi dawî bike, yan jî axaftina dawî ji bo guleyê bimîne. Kî ji wan taxa Haritey kontrol bike? Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.